Yani mabesta me ji vê hemla ku me îro dest pê kiriye, tevlîbûna her kesî û seferberî a paqijiyê bajarê Qamişlo me li ser sê hemla dest pê kiriye, lê ev ê dewam bike. Heta em bajarê xwe paqij bikin ew çanda paqijiya ku berê de jî zindî ye û heye di Qamişlo de, erê hindek cî qirêj bûne lê bi va hemla jî em ê wa dera jî paqij bikin. Ji bo wê bangawaziya me ji bo her kesî ye. Ev ê ne ji bo rojekî bê, ev ê bibe perçek ji jiyana me paqijî. Her kes derdora xwe, mala xwe, saziya xwe paqij bike.